Dema we xweş be bînerên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dorbîn. Temaşevanên me mijarê ku vê hefteyê em bişopînin di derbarî bûyerên trafîkê yê ku li devera me rû didin. Di dema dawiyê de em rojane dibihîzin ku bûyerên trafîkê an ku qeza hewadis li devera me rû didin. Gelo temaşevanê me sedema rûdana van bûyeran li devera me çi ye? Em ê vê yekê bikin mijarê xwe yên vê heftiyê. Çima rojane li devera me hewadis çêdibin, esbabê wê çi ne? Ajotina di werzê zivistanî de gereke bi çi rengî be temaşevanên me? Em ê berê xwe bidin xelkên deverê, ajokera bibînin, xelkê bibînin, ew ê nerînê xwe di derbarî vê yekê de bibînin. Xebatê trafîkê ji bo debitkirina vê yekê Bi çi rengî ye bînerên me em ê vê yekê jî bişopînin. Kerem kin em dest bi gera xwe di nava xelkên deverê de bikin. Merhaba ji te re. Ahla û sehlen. Tu çawa ya pê delal? Sax elhamdulillah. Kam destpêkê te nas bikin? Navê min Elî ye. Baş e apê Elî tu çi karî dike? Ez şofêrê taksiyê me. Baş Xwedê qewetê bide te. Sax be. Çawa yî karê we xweş? Xwedê elhamdulillah îdare ye. Ev çend sal tu şofêrtiyê dikir jiyana xwe de? Ev vana sala 13 ez xeta lêliyê me. Baş e. Erê wallah. Helbet kêfa te ji vî karî re tê heta ku te dom kiriye. Ê Xwedê baş e. Baş baş e. Di jiyana te de ti carî şaştî bi te re çêbûne yan jî qeda û qeder qeza bi te re çêbûne? Çêbûne bes ne wilo neke dua wilo çêbû bes ne ewalo tehde. Erê. Wê demê tu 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 li xwe miqate yî, tu li ajotina xwe miqate yî, tu baldar î heta ku tiştekî mezin bi te re derbas Erê ha istirahat tune yî. Çiqa mirov hêdî bajo mirov kare bi sera xwe bisekinîne. Baş. Fitra dawî de em gelek bûyerên trafîkê dibihîzin, te jî bihîstiye? Erê hadis pir bûne. Eh. Ev hadis istirahata zêde yî. Yanî tu li gorî xibreta te ev 13 sal tu şivêrtiyê dike. Esbabê hewadisa çi ne li gorî te? Wallah istirahat e. Ev cê bê hedîs in û pê rê dikên û ew jî dimeşe. Xwe nahistin bê sera bû tisil carnê te dî hedîs çêbû. Istirahat e. Ev yeka ya jî xeter e yanî ser jiyana te û jiyana ê dora te jî. Erê wallah. Nêw hedîs çê dibe şûn cê wilo erê wallah. Istirahat. Erê. Dibînî yekî bê sûc bê guneh belkî li tenîşta rê be yan jî istiraheta yî kêm be jî wê meşakila ji xeyrî xwe jî çê. Eh xurt bê te dî rê qeliban istirahat e. Lê bi qelb nika firêb jî bikir kûn hadis jî. Baş e. Mero çawa karibe li hember vê yekê bisekine Apê Elî? Divê têdî dî bajo û tu mintebih bi. Sir'et tune bi û mintebih bi înşallah tu çênabe. Baş e. Mero çawa di nava ev şifêrê ku bi vê sir'etê dimeşin çawa mero karibe ware bibe alîkar? Xwedê exlebê wa cahil in. Ê wek min xwedê ro najo. Ev cahilê ana dajor û nizanin ne heye ne tune ye. Ev mesele ev e. Kî kare dora xwe bilîzî bêtir? Bav û dê. Bav û dê. E, ya hûn siwar hatin sera xwe hêdî dî meşin, xurt nekin, hesa çê nekin, elemê nekujin ya. Ne bi sir'eta zêde yê, bi aqilî. Trafîk dikare bi dewreke çawa re biafe yanî? Îmbala trafîk nikare wa. Kaşiyo bikin ma tim wa re bira bena. Yanî ev riya mesela ava neçêkirin, ava embara dire ser ya duwelî, tu dibê qey me tar e. Ev cêbana dajonê. Çawa bi gerek dewrî hebin, kamîrê muraqaba hebin yan jî bi çi rengî bi gerek mirov li hember wê bisekine? Kamîre baş in. Ev kamîrê muraqaba tu kar azad bike. Îca ka. Baş e. Ji xwe em niha di werzê zivistanî de ne jî. Te dî sibeha mij heye, rêyê me şil dibin. Li vir gerek ew jî dîsa kêmbûna siretê lazim e. Erê ew şifêr ew heta çêbû a Hewlêr ma ne sûcê şifêr e. Tu çima xurt bike û dinya mij e, herî ye. Firêm nekir te bi çi mesele çêkir ca? Yanî kesên bêguneh jî di wê bûyerê diçû. Erê qeda û qederê bes lê gava gi bi selamet biçûwa, bi hêdî biçûwa ev tişt nedibû. Nedibû. Sir'et însan demirîne û hesa çêdike û tisax. Baş. Daxwaza te, banga te ji bo va şifêra çi ye bi şiklekî am, giştî? Bera hezir bin û mintebe bin û hêdî hêdî bajon. Ne bi sir'eta zêde yî û û sax. Saeta te xweş Hacî Elî. Gelek spas ji bo te. Ser çavê min ya ehle û sehlen. Ya ehle û sehlen. Merheba ji te re. Ser çavê min. Tu. Çawa yî? Sağ ol Rebî. Sağ ol, spas. Kam karin destpêkê te nas bikin? Dilbirîn Dawud. Baş e. Dilbirîn tu ji xelkê bajarê Qamişlî yî? Ha, belê. Dilbirîn te erebê da jo ya na? Xweş. Ha. Yani tu makinê tu xweş da jo. Ha. Ev çend sal te ajo? Edê zû de. Zû de ne? Ha. Yani tu ji çûkaniya xwe de elimiya Eywa, ajotinê. ha. Erê wala. Yek ji çûkaniya xwe dibe elima ajotinê. Ne wekê ana. Wê wê mutemekin bi Ha. di ajotinê. Rast e. Baş e. Dilbirîn di jiyana xwe de te qeza kirine? Xwedê ê ez meselen bûbû sebeb na. Bes xelkê li min xistine e. Sedifî carkê tenê ew jî ji ecela zêde bû. Min ecele kir. Yanî te ecele kir? Min wê rojê qeza kir. Te qeza kir. Ji te re bû ders? Wela ji xwe dersek mezin e jî. Erê wela. Yanî însan heta ku derîbê nede. Wela ew bi xwe sir'eta zêde yî. Ne ji sir'eta zêde belkî min wê carê jî çênekira. Bes sir'eta zêde mero digînî vî heddî. Yanî wê demê ez ji te fêm dikim sedema piranî hewadisê ku çêdibin Ji sir'eta zêde. Sir'eta zêdeyî taban e. Yanî ev riyê me wilo piçkî mixerbetin jî û ev sir'eta ya gi rast bana bi Xwedê rojê wê 20 hadis çêbibana. Sir'etek gelkî zêde ne. Roja ku em bi xêr û silamet dikên malê em diya elf elhemdullah îro em hatin malê wellahî dikik deh heb li bin guhê me roxin. Erê wela. Yanî ji bo bajarê me jî hejmara ereba tê de pir e. Ji xwe mesele ev e, kî rabû erebek xwe kirî. Ji ber vî hawî ajotin jî me îhtîramî ji gişa re. Yanî hebûya ma dergîsyon bigir û bimeşin. Erê wela. Yanî li gorî te gerek zagonek çawa ba? Kê bajota kê neajota? Wela mişkile ma kî rabû wî dajo. Ji biçûçka heta mezinê hinek jê wela kal in hene nizanim mirêk çawa ne. Û zarok hene bi Xwedê cêb nadajon ê tu nika ji war bê tu kî jî. Ê ka mero çawa dikare vê meseleyê dabit bike yanî trafîk be gerek qanûnek çawa hebe. Bi nefsil wext jî ma trafîk nikare yanî ma yê bi war siwarê. Walla tiştê ser xwe dikin. Erê o. Yanî gerek milet êdî ew dabta nefsa xwe bike. Li ser xwe û li ser xeyrî xwe. Walla zehmet e. Baş e. Yanî mînaka biçûk ez ji te re bêjim Elî ev îşaretê miror hene. Piraniya xelkê lê Na na nasekin. teqeyîdê pê nakin. Betat e. Yanî eva sûcekî gelkî mezin e. Yanî îşaret danî ji bo ku li ser pisek bi Xwedê kes lê nasekine. A. Yanî miletê me naxwaze xwe binezimîne. Tenzîm dajotina wî tune ye. Rast e. Na na na. Ema terafîk ne li ser bi dimeşe. Lê na sor bi kesk bi şîn bi lê nasekinin dimeşe xelas. Xelk her kes eceleyê ye, mustecil e. Mistenfirin yanî deqakê ezmak çê dibe xelas dibe ya û dibê şixulê min kiş sekinî hew. Ji ecela zêde wela. Yanî wê demê xelkê me yê deverê bi trafîka xwe re ne alîkar in. Ebed na ji mû pê ket. Ê çawa Elî Mero çi bike yanî gerek daxwaza te ji vê xelkê çi ye? Xwedê ma çi ge welleh nîzam gelkî xweş e. Mero teqeyîdê pê bike gelkî baş e. Ê ka ez zehmet e. Yanî fedra dawî te bihîst belkî çend bûyer çêbûne bûyerê bi êş bûn jî. Welleh gelkî welleh gelkî zikê me gişa ser wayê şiya welleh em tu bê çi Ew jî sedema wê Sir'eta zêde bû. Sir'eta zêde ye. Erê wella. Baş Elî, banga te, daxwaza te him ji trafîkê him jî ji van ajo ji ajokerên me, ji şwêrê me. Wella çi qeysî bêhna wa fire bi baş e. Wella gelkî dajon. Wella ser ev riya me înê şerê nihê wel di dimeşin. Erê wella gelkî ajotina zêde. Saet xweş. Ser çavê. Gelek spas bo te. Ser serî me. Hele. Merhaba ji te re. Bît merheba, ser çava hûn hatin. Sax be. Tu çawa ya pê delal? Walla em gelkî baş in ji dîtina we û dîtina milet. Gelek spas. Ka em te nas bikin. Bê şikirem bikin. Destpêkê te nas bikin. Bê şikirem bikin. Em navê te nas bikin destpêkê. Navê Mehmed e. Baş e. Apê Ehmed Ereba te heye ya na? Na. Yanî te erebê naşo? Na. Tu zani bajolê? Na walla. Yanî ji alîkî di serê te rehet e? Ez mirtah im ji hew newahiya. Bes îca welek haletek heye. Mesela ev sir'eta zêde ne lazim e. Ev yek. A duwa însan ku şivêr fehman bê ji dila ku saetkê bigê bela bela saet û nîvkê bigê. Milet pêre ne, însan in. Dibê çawa? Û qeder qeder yek e. Nabê do. Bes welakin li vir çi heye divê însan dibê aqil teweqil ne wilo yî. Ev saeta zêde do do pêr ew a basa a Hewlêrê. Zilamek nefsa wê basê got ka cixarakê zê vexwim daket cixaraka ku vexwe bas meşiya. Bas meşiya ho bo bitin neyî. Aciz çêbû xwe teala emrî nekir. Te vê ku çawa. Yanî bi rastî mewdûê me jî mijarê me jî ev e. Yanî ev hewadisê ku li bajêr çêdibin em rojane dibihîzin ku hadîse ya li Amûdê çêbûye, ya li Hesekê çêbûye, ya li Qamişlo çêbûye. Yanî rojane hewadis li mentiqa me hene. Wala rast. Esbabê wê çi ne yanî? Esbabê wan a yanî sir'eta zêde ye, ne ser şê xwe ne. Bela bisasahin, ez hêvî ji wan dikim ino meselen ajotina we bela usulî bê, bi bi zanebûn bê, ne bi ser'etbûnê, tisahî bê. Tu bimeşê milet bi te re ye, însan bi te re ye, mana heyela bi te re ye çêna. Baş. Wekî din hejmara ereba jî li devera me pir bûye. Bi taybet ev cêbê hedîs daketine devera me û cahil gelek lê siwar tên. Ev diyarde we aciz nake Apê Ehmed? Walla bira ev ev sintafê û mintafê ev tiştê ku nih daketine heme te bike çawa ev jî divê pişkî bihidin. Lano dimeşê wek berqê dimeşin. Na sekna wa tune yî yanî. Bê usulî ana tu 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 meşê wek berqê hacib te. Tu bi xwe nahesê. Ê pişkî bira bileh dînê. Ne wilo yî. Pişkî bi dînê pişkî zanebûn bajonê bi aqilî bajonê bi seraheta zêde ne lazim e. Ev milet e. Kiş ê dajon şifêrtiyê dikî jî heme waî ne zane ne yanî. Xwedê heme cahil e yanî. Yanî ekterê we xê xortê we cahil in. Yanî ez ji wan dibêjim no biçikî behedînin. Hêdî hêdî yanî ecele nekin. Yanî têbigê kû dekê. Yanî Apê Ehmed raya te de malbat dikare dewreke çawa rabe ji bo li hember vê sir'etê bisekine? Yanî mînak lawekî te hebe, te ereba xwe bidê ya te nedê, te dayê jî tu zanî bi layê te waî ne waî, malbat çawa dikare? Malbat gozanî bê bajo nê ez dişek ez jê bêjim lawkê me hêdî hêdî bajo li xwe biqateb li milet biqateb xweşik bajo sir'etê neke sir'eta zêde ne baş e yanî tê xwe bihelikî ew jî xwe bihelikî ne lazim e yanî divê yekî waî bê yekî baş bê zane bê zanî bê bajo nê ev tiştê ha karî bê meselen vê siyareyê bajo nê. Trafîk dikare bi dewreke çawa re be Apê Ehmed? Dewra trafîkê çi ye? Walla trafîk şixulê xwe dikin. Dikin nizame dikin ji war dibêjin şîreta li war dikin tiştên hene li cem şofêr e zanene hemû zanene kes xerîb nemaye. Saeta te xweş Apê Ehmed. Gelek spas ji bo te. Ser çavê min ya bo. Ser serê min. Merhaba ji te re. Çawa ya pê delal? Sağ elhamdülillah. Tu werzîşê dikî vê sibê? Wala zem sûkê. Baş. Tu rojane bisikletê xwe dirûdî? Wala eh rojane. Yanî ji aliyekî de him tu werzîşê dike, tu ne mesrefê dike û tu ne bandorê li derdora xwe dike. Eywa tamam rast e. Em karin te nas bikin. Ez Zekî me ji bajarê ji Taxa Lêliyê me. Baş e. Apê Zekî mewdûê me li ser ev hewadisê ku çêdibin. Eywa. Belkî te jî bihîst dema dawiyê de rojane em dibihîzin ku hewadis çêdibin. Tamam. Li gor te sedema wê çi ye? Wala sedema wê ev serheta zêde ye. Dereca ewil serheta zêde ye û intîba gerek mero hay mero ji mero hebê û ev yanî rê ji gelek nexweş in. Riyê me ji ev qasî ne ba yanî wesat ne ev qasî dibêje. Yanî hemû çî serheta zêde ye. Serheta zêde ye. Hejmara ereba jî li devera me pir bûye. Gelekî pir bûye û erebê nih erebenê vê nih daketine û serheta wan zêde ye. Evê otomatîkî û şebabê me jî li wan siwartên û yanî tajon heyat dibêjê. Yanî întîbah gelek întîbah tune ye. Yanî ne întîbahbûn yek û riyê me jî ne baş in el sedsedî û a herî ku sebebê sir'et. Mero çawa dikare li hember va bisekine? Xasen di yanî di dibistanî ve vî çaxî çile de divê hay mero jî hebê. Dabab heye, ribab heye nexwe rê yanî Mero ber xwe nabîne û gerek mero întîbah bê gelekî. Rî şil dibin yanî îhtîmale firêmê te neke. Xaseten barana ewil ku hat dibê dibê sabûn. Herî yanî nayê şûştin herî di ser e yanî şarih dibê wek sabûnê. Ti fê firêm jî kê nasekinê. Wê bi zehmet. Heftê bi zehmet bisekine. Ama gisî çilek bi. Ji 5 wextê rojê baranê ji 50 heya 60 65 vê siratê bê. Zêde çênabê. Tu ne bes sê ser dikê. Wê dê dertê tiştekî hewesa çêk. Trafîka me tu çawa dibînî bi karê xwe re dibî yan na? Mimtaz e trafîk. Baş e gelekî baş in. Bes em yanî şofêrê me întîbahan e. Baş e yanî derim kû derê trafîk heye. Mewcûd e. Karê xwe re dibim gelekî. Saeta te xweş. Gelek spas ji bo te. Serê Xwedê ji te razî be saeta we jî xweş. Hele wela. Sağ ol. Selam. Merhaba ji te re. Alo sale ser çavê min. Çawa yî? Sax bê Rabbî. Em karin te nas bikin. Ez Dûmo min ji navkurê min ji gundê mala Dûmo. Baş e. Dûmo ereba te heye ya na? Ti serê da jo yanî? E ereba me heye. Baş e. Ev çend sal Seyarê de jî. Xwedê teqrîben deh 12 sal. Ez wê yekê bipirsim, di jiyana te de. Tesaduf bûyî û te bûyerek qeza jî kî te trafîkî çêkiriye. Yanî hewadîs te çêbûne. Xwedê hadîse ma ne xalî îcbarî mero ê çikê bikê carkê wilo çêbû. Wê carê sebeb çi bû li gor te yanî? Xwedê sebeb ê pêşiya min dihat nezan bû. Bi ser min tişkenan erê wela. Dimo ez wê yekê bipirsim, yanî di dema dawiyê de em rojane dibihîzin û hewadis li devera me çêdibin. Helbet te jî bihîstiye. Li gor te tu wek şofêrekî sebeb çi ye ku ev qa hewadis çêdibin li devera me? Xwedê sebeb ji sir'eta zêde ye. Erê wela û cêhilin jî yê ana sêr bê wa cêhilin nizanin çikê qewanînê sêr nizanin. Erê wela. Yanî kesên nezan Li devera me hene nû kî rabûyî û erebê siwar hatiye. Yanî heye ev ev jî yek ji van sebeba ew jî heye. Ê erê ji xwe ev ev sebeba esasî ev e. Nizanê qewanînê sêr wê li te bidû bilînê di rastê re çikê re e. Baş e. Li vir li nêzîkî me nuqtake trafîkê heye, îşaratê mirûr lê hene. Gelek şofêrê me lê nasekinin. Te ev yekaya dîtî bi çavê xwe yan? Erê wele. Ev jî ma giş nezanî ye û ji ecelê ye. Sir'etê ye erê wala. Baş e. Te got cahil hene sir'etê dikin. Wê demê malbat dikare bi dewreke çawa rabe dû? Ê wala malbat gerek ser vî tiştî bisekinê. Ma yekî meselen cihil ez seyarê nadimê de. E. Baş e. Yani ji xwe dewra malbatê divê di çişke. Baş e. Trafîk karê xwe radibe baş xebat dike ya na? Erê wala trafîk karê xwe radibe û camê ra texsîr nakin. Baş. Saeta te xweş. Gelek spas. Ser çavê min. Hele. Selamat. Spas. Merhaba ji we re. Û çawa ne? Baş in. Tu çawa ya tu baş? Baş in elhamdulillah. Sax be. Kam te nas bikin destpêkê? Husên Casim. Baş e. Apê Husên tu çi karî dike? Şofêr. Şofêr. Xwedê qewetê bide. Ev çend sal şofêrtiyê dike? Ama ji heftê pêncay. Yanî te emrê xwe hema bi şofêrtiyê derbas kiriye. Çawa yî karekî çawa yî şofêrtî? Xweş Ne tu kar û neqet. Ê çima te berdewam kirî? Helbet kêfa te jêr tê heta te got dewam. Ma tune yî şixul tune ma çi bişixulin? Baş. Apê Husên di vî emrê dirêj de got te şofêrî kiriye di jiyana te de hewadis ter çêbûne te hadîse çêkirine? Walla hadis min hîn çênekiriye. Mana tu te hadîs çênekiriye tu insanekî baldar e tu li xwe miqate yê ajotina te xweş e. Ajotina xweş e ez na najom hefteyê dernakim heştê. Baş. Apê Husên em dema dawiyê de dibihîzin rojane hewadis çêdibin li devera me. Sebeb çi ye li gorî te? Ji ajotinî hingî dajon. Ajotina zêde. Wekî din ji bilî ajotinê sebebek din tune ye mesela? Mina tune ye. Hingî ne ajotin wê çi be? Wexta mirov hêdî hêdî bihere hadis çênabin. Baş. Hejmara seyara jî li devera me pir bûye Apê Husên. Yanî gerek yek baldar be. Hejmara seyara. Gelek in. Lê rê xerabe yî ma. Ma her seriya Amûdê ma tu dikari bimeşî. 50 jî tu nikari bimeşî. Îcar tu sur'et bimeşî tê hewadisa çê. Erê ew. Baş. Saeta te xweş. Ha te xweştir ya la. Elê nûsin. Merheba ji were. Çawa tu baş xwe? Sağ ol, elhamdülillah. Hûn baş in? Baş in, sağ ol. Ka em we nas bikin? Em ebêdin xeta Amûdê Qamişlo em dişixulin ev 10 12 salê me. Kam te nas bikin birêz? Xalid Cuma me xeta Amûdê Qamişlê ji Qamişlo me hara Xerbî. Ser çava hat. Çavê te neyş. Xalo Ebêd ev çend sal te ajotinê dike? Wellahî ajotin min li hemû derê kirî, min li Beyrûdê kirî, min li Şamê kirî, min li her derê kirî, tu nas dikî çawa. Hema ev 12 salê me ser vê xetê me. Ser vê xetê. Yanî jiyana xwe gişî hema te şifêrtî derbas. Teqrîben gişa ma şifêrtî ye. Baş. Û te apê Xalid? Xwedê ev 15 sal teqrîben. Berê şifêrê Hîzamê bûm. Ana ev dîsa sê sal min ji xwe re van kirî û tu bûm şifêrê xeta Amûdê. Çawa ye ajotin karekî xweş e? Xwedê elhemdulillah yekî giha ji xwe hebû hêdî hêdî bi înşeallah tişt çê nabe. Lê te'ba wê jî heye ne? Te'ba wê heye, şifêrtiya ana giş bûyî xeşîmî, van cêba, van cahila dajûn. Dajon ser me yemîn yesar tine, dewê mirûrî sor vê xistê bi tenerî yek meşiya di dowê me trafîk li wir deynake. Muxalefata bişuxilîn û ev şadeyek ana derketinê yek jî ne misteheqê şadeyî. Û xwedê em dixwazin tişkî timî qanûnî bû nîzam ji nîzamê çêtir tune. Xalê Xalid bê ku ez jê bipirsim ka sedebê hadîsa çi ye, hinek gotin. Li gor te isbab çi ye? Te li Şamê jî ajotin kirî, te li Beyrûtê jî ajotin kirî. Giş destê Xwedê Teala dê qeda û qederê. Te yani tu nas kir çawa. Riyê me jî wilqasî ne mistehlik in yani heta me re aştina xwe xurt li wan bike û ji aştiniyê jî çêr bi yani. E dibê însan mintibih be mehma kan yanî dibê çavî wî daimen hezir be. Ji barankê re, ji ji berfekê re, ji qeşa re dibê hay jê hebe. Yanî bi taybet te got ez şifêrê xetê me, helbet wêne kêmî deh insana bi te re bin. Temam. Yanî tu ne mesûlê rihê xwe tenê yî. Yanî deh 12 insan jî bi te re ne apê. Temam temam. Ez wexta ez tenê bes kan sed bimeşim. Bes wexta ku insan û alem mir hebe ez hebkî mesela kêmî mesela ez do çûm Dirbêsê heta ji me ez heftê meşiya me. Rê ne xweş bû barê min giran bû na. Bes ez ji wir dihatim ez sed meşiyam. Te nas dikim mere hesaba dikir dayê me dûlabek bê tiştek bê ev e. Û vegere a dawî giş ba Xwedê bes bê mere hayê mere ji mere hebe yanî. Te nas kir. E. Te jî tu dibê çi ji bo vê yekê apê Xalid? Xwedê wek got hevalê Ebêd wek wî ye. Ê rast e, bi Xwedê timî ez ziha ji xwe heme jî û timî sir'eta min 80 ye. Timî çavê min li saeta min e û li çîka min e. Ez Te dibê. ti carî hewadis çêkirine? Na elhemdulillah. Elhemdulillah. Tişt miştin besît in caran hinek xwe li kêleka merov xwe merov xwe jî qîmat bikûne ke vaya. Lê no şifirtiya ana gelkî zehmet. Seyare pir bûne. Û nîvê va seyara ev cahilana dajon û bi Xwedê Yek jî tu bêjî wek ana dîsa me got şada nîzamî qanûnî nestendî. Baş tu behs dike evê cahil evê temen biçûk yanî sebeb kî ye yanî Ehlê wan in. Ehlê ne? He ehlê wan in. Gava ehlê wan vê va seyara nedin dest wan û û nîvê wan miftaj jî ehlê xwe dizin. Yanî weda divê mero haş xwe hebe. Wek ana hevalê Ebêd got 11 12 rikab mero re ne Xwedê Teala mero bistirîne a a mezin. Mesela vê basa Hewlêr berî çend roja çêbû. Nîvê alemê dibêjin dibê şifêr misebeb e. Xwe jî li ser kir û alem jî ser kir. Yanî stara Xwedê sirhet ne ferz e. Sirhet ewlo bera. Dema got saetekê bigê bera saet û ribik. Erê bera saet û nîvek be. Yanî ne ew ferqa zêde ye. Bajarê me yanî bajarê herî dûrî hev belkî Qamişlo Hesekê. Weyla bera saet û nîvek be bera di saet kêm ribik be yanî çi mişkileyî. Yanî insan çiqa miroha ji xwe hebe Xwedê Teala. Selame ewelen yanî selamet berî her tiştî ye. Taban. Yanî şifêrtî heme tişt şifêrtî ye, şifêrtî gelkî zehmet e. Yekî hema wilo heme cîbajo û bê şifêrtî ne tiştek e, çawa ne tiştek e? Xwe tala mero bistirîn. Divê mero haş xwe hebe. Baş e. Apê bê dewra trafîkê tu çawa dibînî li devera me? Dewra trafîkê saeta wan xweş be, bes gerek ji wilo xurtir bin yanî. Mesela ana va dewara qermotî em derbas dibin. Îşaretan vekirî ji heq ji min ez derbas bim. Ez vedigerim îşareta din seya derbas bi trafîk li wirê pêr naşixile. Manata îşareta ji sor heta ku ew derbas dibe. Divê hayê wan ji vî tiştî hebe. A min kes ke ez derbas bi heqê min ê veya. Ez ê bêm seyar pêşa min denê. Ez bisirem ez ji min guhê seyarakê xwe. Bes ez xwe nakim wek wan. Ez rê didim wan. Heta a min bî jî bes ez didim wan cîhal mahelên transkê ne qanûnê zanin ne îşaretê zanin û hayê trafîkê jî ji wan tune û dîsa dibê saeta trafîkê xweş. Baş e. Wekî din bi awayekî giştî daxwaza te, banga te ji ber ku dema dawiyê de em rojane dibihîzin hewadis çêdibin. Daxwaza te ji malbata çi ye û ji van şifêran çi ye ku bi çi rengî biger tev bigerin ê ku kesê ku sayerê daşûn? Wellahî bera bêhna fire bi û heta ji wan be bi aqilî û seyara nedin zarokê xwe. Bêhna fire. Saet xweş. Ya la ser Gelek spas. Saeta te xweş ya. Ya la ser ser serê ser çavê. Xwedê bora be. Ser serê. Merhaba ji te re. Ser çavê min alo sala. Çawa ya pêdelal? Wey sav Xwedê ji we razî be. Em karin destpêkê ten. Sav spas. Em te nas bikin. Ez Ebdistar im, muhasibê şîrka Dîclê me. Zû dijî em şixulînin û va jî em şixulînin. Apê Ebdistar yanî ev ecwaana rojane li ba te ne. Belkî bi sedan seyare derbasî vê geracê dibin, rawestegehê dibin û derdikevin jî. Li gor te, li gor zanebûna te, tîkeliyên te bi şifêran re li devera me dema dawiyê de gelek bûyerên trafîkê çêbûne. Esbabê hewadisa çi ne apê? Esbabê hewadisa gelek e yanî ana ji terbê sir'et belkî ne hemî sir'et dajon. Rê ne musaed in, mehruqat ne musaed in yanî mehruqat ne wek mehruqatê berê nin, zeyt ne wek zeyta berê ye, qit'e ne wek qit'eyê berê nin û dûrakê qeda û qeder jî heye divê mero wek dibêje baweriya me pê bê ino qeda û qeder ino tu ji însan kir dibê filan keso nir Ner, ner wê her ser qedera xwe. Ev jî dora wê heye. Yanî qeda û qeder jî heye û şifêr naxwaze pêl gêrikêke bi rastî ez ji te re dibêjim. Û seyare pir bûnin. Wek min ji te re got yanî gelek seyarê me jî pir bûnin. Ev netîca textîta textît tune ye. Yanî gerek seyare tu bihesibîne mehruqat dire, te'dey li bîa dike, Te'dîl şer'a dike yanî rê dike. Ezamat di hundirê bajara de çêdibin? Gelkî çêdibin. Şer'a berê got tu çû meselen seyarak ba du seyara ana belkî bûyî du sed seyara. Ev jî wek dibêje textît tune yî. Baş e. Lê apê Ebdulsetar dîsa jî gerek insan hezir be. Bi taybet şifêr. Yanî ana ev bolmanaya herî kêm wê çend rikab pê sor? Yanî adaf îhtîmal bê zarok bê tiştek 29 tev şifêr sîh e. Tev zaroka belkî bibe 35 40 jî. Şifêr wek mişter got naxwaze pêl gêrikê ke. Belkî hinek hene şifêr hene siretê zêde ke dajon nego najon bes daîmen û ebeden şifêr naxwaze te'del ey însan bê. Yanî ana wayê wek dibêje hadisa berî du sê roj e. Piştî wêna wek dibêjin xortin hevala ew jî bi hadiseyê çûn. Berî wê ev ne hadisa ewil û ne a dawî ye. Gerek wek dibêje şer'ê me, riyê me divê wek dibêje li gor muwasefata bin û baş bin. Riyê me ne musaid in bi siretê. Wek min ji te re got qit'e û mehruqat hemî tişt yanî hemî ewamil. Gorî netaica ewamila ku hate istintac kirin ev hewadîsê ku dema dawî diçêbûn yanî sebeba sereke siret bû a pê Ebdulsetar. Eşter dibê ma ana vay car dikare bêje ji fêrek hêdî hêdî dimeşe û sireta wî ji fêrê ê ku hadis pêr çêbû bi rastî dibêjin hevalê wî dibêjin teban em ez dernakevim ser riya el vê de min geracê min sireta wî tune bû. Û wek dibêjî qeda û qeder heye belkî qedera wî bi di wê rojê de ajote bi sir'e hebe. Mero nizane yanî bê çi însan çi. Ti xebatê trafîkê çawa dibîne debta di nava bajêr de û li ser riyê giştî jî a pê de rabe? Ê bi xwedê trafîk gava ku baş bê xwe jî rabe meselen sir'e heye. Yanî ana ev seyarê hedîs giş bûnin kahreba û wek dibêjê gelekî sir'e. Xwedê di roja hadiseyê de li vê de yekî li vê de şefitandî û derketî. Ev seyare gerek ne derbas bî geracê jî nebe. Yanî dora meselen esayîşê geracê gerek va derbas nekin bî xeda nezer kî be. Yanî seyara da jûn ne îş. Û şifêrê basa bi şekil am yanî û şifêrê foksa jî xwedê sir'a wana ew jî naxwazin wek dibêjê aîlak du wadeyî û aîlat pê re nin yanî malbatin pê re nin ma ew jî wek dibêje la semehalla. Yanî ana tê bê foksa meselen yazdeyî, duwazdeyî, sêzdeyî, çardeyî û mişqila zaroka ew jî wek dibêjê naxwazin hewadizbar çêbin. Apê Ebdulsetar em nava xelkê digeriyan gelek kesa got ku gelek cahil li van seyarê hedîs siwar tên ew jî bi qewanînan nizanin yek ji esbabê hewadisa ye. Ev jî heye e gerek awa ana meselen di trafîk bi dora xwe xweşkayî rabe evê însanê ku ku hîna negiheye umrê wî na 18 sal bê seyarê baş û di nava bajêr de Nabê zarokek derkeve û lê biqelibîne. Wê karîsakê çêke ya wê her li seyarakê biqelibîne. Ev gerek wek dibêje li trafîk ya nizanin qewanîna qewanînê xwe fêm nekirinin bi kul seraha ez dibêjim rastî ez ter dibêjim ya wek dibêje xed nazar heyî layê filan kes û layê eltan û layê filan kes çê nabe. Ev wek dibêje ev qanûnê wê giş dibin vê qanûnê re bin û usûla wê wilo bi yanî. Daxwaza te bi awayekî giştî ji bo şifêran çi ye? Daxwaza te, banga te ji bo wan? Daxwaza min ez wek dibêje ez dixwazim hayê wa ji wa hebe û Xwedê bi wa re be û Xwedê Teala hifza wa û ê bi war bike û sir'a zêde giş ferqa wê pênc deqeyî deh deqeyî wek dibêje yanî ê ku ser sedî bajo wele ê ser notî bajo wele ser heşteyî ferqa wa pênc deqeyî bes feqet la xêr deh deqe xwe biçirîne wek dibêje ez herim û vegerim xêr û silamet nav zarê xwe gelkî baş e. Saeta te xweş. Ser çavê Gelek spas. Ehle û sehla û saeta we jî xweş ser vê bernamca we û serkeftinê ji we dixwazim. Ser çavê. Merheba ji te re. Ser çavê me hele selamat. Sax be. Çawa ya pê delal? Wet sax be rehmet dê û bavê te. Sax be. Kam te nas bikin dest pêkê? Navê min Ekrem Eliyê Mexsûm. Baş. Ji Qamişlê min Kornîş. Baş. Xwedê qewetê bide. Sax be. Tu ji fêrê vê basê yî? Ji fêrê vê basê me ev heşt salê me ser vê basê. Xeta Hesekê û Camia Girbawîş. Baş. Yanî ev heşt sal tu ji fêrtiya vê basê xetê dike. Ji Qamişlê dire Hesekê. He. Baş. Çawa yî ne te'b e çûn û hatina wê? Ê te'b heyî ma rê mero dire deh kîlometr mero dire te'b e. Bas û mero di rûtê mero te'b e jî û baş e jî yanî. Baş. Çend kîlometr heyî ji vir heta heta Hesekê? Wela 95 teqrîben 93 95. Ji geracê heta geracê 95. Tu çend deqa digeyî apê? Xwedê me canan jê saet û nîvkê digeyîne, saet û ribkê, saet û 20 deq yanî di vê halî de yî. Li ser sir'etê dimînî ca. Sir'etê yanî tu çiqas zêde bajo jî saet û ribekê. Saet û ribekê ya saet û 20 deqî ya saet û nîvekê. Piçkî ana rê xweş bûyî piçkî yanî rê tu kari bajo. Bes ew ajotina mero dibêje basê me nema dimeşin. Bas giş not in, 80 yî, 95 in, sed in. Nagê sedî basê. Tu çiqas sir'et didirê te apê te? Xwedê ez 85 dimeşim, 80 yî, 85, not cî nivala bi awilo. Çend rikab bi te siwar tên? 28. Yanî tu mesûlê 28 rikaba û nefsa te dibe 29 insan. Eh, 29 insan. Yanî Xwedê neke tiştek çê bibe tu mesûlê her 29 insan. Mero mesûl e teban. Ma mero gelek zanibe wextê alem mero re be, mero zanibe çilo mero dimeşe, çilo çîk dike. Qeda û qeder jî heye tişt nehene yanî esbabê wê hene. Lê gerek insan muntebih be, Muntebih bi zanebûn. Şofêr gerek muntebih ji hemû tiştî, gerek hemû tiştî biqedirîne. Baş. Li gorî vî temenê te yanî esbabên am bi giştî hewadis li mentiqa me çêdibin ji xwe qeda û qeder e lê esbabin jî hen dibin musebeb. Çi û çi ye? Esbabê hinek jê sir'ete me yek jêr bêj. Hinek jê dolab in, hinek jê rewdê wan difilitin yanî ez hinek jê dobirînin nabînin. Xwedê Teala wî kûr dike xelas yanî însan qedera wî hat. Yanî gelek esbabê hadisa hene. Ji dolab heyî difecire, dolabê pêşî. Hin rewdê wan filitîne, hene bi sir'eta zêde nedîti, nedît, ne mintebehe. Yanî ev Sebebê hewadisa cêba çi ye li gor te? Em dibînin rojane cêb diqulipin. Cêb diqulipin giş zarok in. Ev zilamê wan, bavê wan didin wan û dajon. Vê sir'eta zêde dajon. Ne mintebehin ya eyen. Gerek ev xwediyê van cêba zarê wan nedin zarokê xwe. Yanî mişkila ewil ji malbatê ye. Ji malbata mezin, ji bav e. Ji bav û dê ye. Gerek miftê nedin van zarokan. Zanik layî ne waî ye û bi awî nake. Dajon didê zarê xwe layî bike ya bozê bigin vê vê kesê vegerin. Fikun sedî dajon di şar'ê fir'î de. Yanî ev ji wan ne meqûl bidin zarê xwe. Şadê wan tune ne. Ew kesana bî ku bi qewanînê trafîkê hîn nizanin. Tişkî nizanin. Hev bes siwar bû dergîsyon û ajot sed ajot. Baş e. Wekî din apê Delal riyê me çawa ne? Bajarê me jî hejmara seyara pir bûne. Te gorî baş bûne yanî riyê ê am baş bûne. Seyare pir bûne piştî van ehdasa. Berî van ehdasa 15 20 sala seyare wilo tune bû. Ev neh deh sal alem hatin û seyare çêbûn pir bûne baş bûne. Şer'ê me hinek jê baş in hinek jê ne baş in. Ma em nabê giş baş in em nabê giş pîs in. Hinek jê baş in hinek jê pîs in. Baş e. Ti xebatê trafîkê çawa dibînî karê wan? Karê wan cînî jê baş in cînî jê ne baş in. Kêmanî ji ku diheyînî? Yanî kêmanî erqera sêr çêdikin, zêde pêçikî çêdikin. Yanî cînê di beled de yanî ka şade û ka ewraqa ji van siyareyê der dibêjin. Zilamê mezin bi bera herê yanî zilamkî mezin e dajo yanî çi bike jê. Xort xem nake bera wî bigire şadayî tune bi wî bigire. Bes ê zilamê mezin yanî pîrek pê re bin zarok pê re bin bera herê şolê xwe. Hêdî dajo çik dike yanî tu çika wî tune. Lê ji aliyekî di baş e gil ser cewahil însanên cahil bin temin bideqiqîne ka şahada te heye. Ez ê tişt nuqtak dibêjim ser trafîkê got ê telefon pê re bi gerek mixalfa yî bera bike 100,000. Ser WhatsAppê bi telefonê bi siyarê da jû. Bera bike 100,000. Ev jî nuqta gelekî muhim e. Ya diştexile yan jî WhatsAppê diştexile. Diştexile WhatsAppê diştexile û nîvê şar'ê dimeşe yanî hiçî wî ne serî wî niyayiyen. Yanî vê nuqta hanê jî bera bihedidîne. Divê gerek cezayek kûlo tund hebe. E, tund hebe ji bo kes nema ra ji telefonê di siyarê dibe. Yani ne şexlekî yekî eza bi darûrî bi di WhatsApp çêna bi merov bi siyarê da ji WhatsApp pê re. Wekî din daxwaza te ne jî banga te hêviya te ji bo hevalê te yê şifêr û ji bo şifêra giştî. Xwedê ji bo şifêra bera min tu bi bera hêdî vajon yani kerên mis ecele kesî li wan nexistî gotî ecele bike. Ew ji kêfa xwe ê dajo ew ji kêfa xwe dire. Xwediyê şirketa jêr negotî vajo here û ecele were. Ew ji kêfa xwe wilo dirûn tên. Ji wan dibe xeyo 80 bimeşin. Ê zêde ca dimeşe ji sûcê wan e. Saeta te xweş. Xwedê qewetê bide te. Mala te ava. Xwedê bavê ser çavê. Temaşevanê bernameya Dorbîn em li vir gihiştin dawiya bernameya xwe. Me gelek kes dîtin bi taybet şofêr an jî ajoker li devera me ku li ser xetan kar dikin him jî di nava bajara de ajotinê dikin. Wan jî gelek sedem ji me re diyar kirin. Sedema sereke sir'eta zêde ye temaşevanê me bi taybet li ser riyên giştî, li ser riyên Umforê ku dibi sedemên rûdana bûyerên trafîkê demê dawiyê de gelek Hewadis çêbûn ku bûn sedem ku gelek xelk jî canê xwe ji dest bidin, birîndar jî çêbûne bînerên me. Sedemek din jî ku hejmara erebeyan di nava bajarê me de yan jî li devera me zêde bûye, riyê me jî ne sedî ne li gelek taxan yan jî li gelek deveran ne baş in li gorî ku xelkê ji me re ragihand. Sedemek din jî girêdan bi ajotina ciwanan temen biçûk ew jî ku bi zagonê trafîkê nizanin dibe sedema rûdana Bûyerên trafîkê li devera me xelkê girêdan jî bi malbatê gereke malbat hişyar be, zarokên xwe hişyar bikin. Di derbarî kar û xebatê trafîkê de jî gotin karê kar û xebatê trafîkê karekî baş e, bi kar û xebatê xwe radibin lê xelkên deverê ajokerê me di trafîkê re ne alîkar in, bi zagonan pêk naynin. Bînerê me li vir jî em gihiştin dawiya bernameya xwe heta xelekeke din, hefteyeke din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.